Süleyman Soylu'nun baromuza yönelik sarf ettiği Ji 25 bajarên Tirkiye serokên sendîkayên parêzeran hem ji bo piştevaniya Baroya Amedê hem jî ji bo beşdarbûna çalakiya daxwaza lêkolîna doza Tahîr Elçî li Amedê kom bûn. Li ser navê baroyên Stenbol, Ankara, Sakarya, Bursa, Van, Semsûr, Batman, Antalya, Edene, Riha û Şirnak rêveberûn endamên wan beşdarê çalakiya ji bo Tahîr Elçî bûn. Di çalakiya daxwaza lêkolîna bûyera Tahîr Elçî da hevjîna Tahîr Elçî, Türkan Elçî jî beşdarê çalakî bû. Serok û rêveberên baroyan yek bi yek axifîn û axaftina wezîrên karê navxwe Süleyman Soylu rexne kirin. Süleyman Soylu di bernameyên televizyonê de anîbû ziman ku Baroya Amedê û gelek saziyên civakî ji ber ku xwastibûn biçin Sûr û cê û ew bûyera wê derê bişopînin ji aliyê wezîrên karê navxweyê wek terorîst hatibûn îlan kirin. Serokê Baroya Amedê Ahmet Özmen di daxuyanî de anî ziman ku li ser van axaftinên Süleyman Soylu wan serdana dozger kiriye û di derheqê Süleyman Soylu da daxwaza darizandinê kirine. Li ser van bûyeran Serokê Baroya Amedê Ahmet Özmen nûsan axifiye. van gotinan van ithaman berî her tiştê nemümkün em kabul bikin. Geyri rastiye ye. Yani Baroya Amedên o saz şuraya ku ava biye. Têkoşîniya mafên mirova, têkoşîniyan edaletê, têkoşîniya wekheviyê, têkoşîniya biratiyê, têkoşîniya demokrasiyê dimeşîne. Baroya Amedê ne gotina kesî kiriye û ne jî gotinêş kesîr kiriye. Ne kes ser kesî tehakküm kiriye û ne ku tehakkuma kesî jî qebûl kiriye. Serokê Baroya Şirnaqê Nêçîrvan Elçî hem ji bo bîranîna Tahîr Elçî hem jî ji bo rexneya wezîrên karê navxweyê nêrînên xwe sanî ziman. دیروکو بارو آمده کفشه تشته کرین کفشه شخصیت و سروکن و هر دمی آل حقوق ده و گوتی بینه میناش خلکی را حقوق چه دنره ام و هنجی تشته که نره داد بینن ام هبی دکینه سلیمان سویلو وقتی که نزدیک ده لبورینا خواب خوزه چکو تشته گوتی نره ده نه نراسته شونا و گوتنه نره ده بیجه حتی نه فعال قاتل طاهر الچی yen va faali meşhur bidan peyda kirin em bawer dikin yetişte rastır bin. Li Amedê baro komeleya mafê mirovan odaya bijîşkan û gelek saziyên civakî di derheqê wezîrên karê navxweyî da ji ber ku di navbera welatiyan da nifaqê dike û daxwaza êrişê dike serdana dozger û darizandina Süleyman Soylu hate kirin. Ferhat Mehmetoğlu, Kursat News, Amed. Biz de buradayız. Buyurun. Tahir Elçi'yi aldığınız yerdeyiz.